Û di çarçoveya amadekariyên demsala zivistanê de beşa bombeyên avê a Desteya Aborî û Çandinî ya Kantona Reqa jenatoreke sêyem li stasyona Cerwa ya avdanê zêde kir. Jenator di 13 mijdarê de hate xebitandin da ku ava avdanê ji bo cotkaran peyda bike. Li gorî beşa bombeyên avê ya Desteya Aborî û Çandiniyê, Kapasîteya jenatoran ku hatiye danîn 200 kîlowata û di saniyê de 1070 lître av derdixe. Stasyona Cerwa avê dide 2056 hektar erd û yek ji stasyonên projeya Bîr El Ehşem a li kantona Reqayê tê hesibandin. تعتبر محطة رفع ترفع لإرواء المساحات. Ev stasyon pir pêwîst e ji ber ku avê li ser deverên mezin belav dike. Ji ber vê yekê divê her timî amade be. Di stasyonê de çar kom hene û ev çar kom di çireyekê de 1070 lître av derdixin. Di çarçoveya projeyên me yên sala 2024 an de koma sêyemîn piştî ku hat sererastkirin ket xizmetê. Ev yek li ser daxwaza cotkaran ji bo anîna avê ji wan re hat kirin. لطلب الفلاحين من أجل إيصال الماء لأراضيهم.